Bi xêr hatin Kurdish Lessonsê. Îro em diçin Rihayê û min xwest ez ji bo we jî vîdeoyek amade bikim. Ev destpêka vloga Rihayê ye. Belkî hûn dibînin baran dibarê bi normalî li Mêrdînê xwest baran nabarê lê bawer ke îro şensê me tune baranê dest pê kir. Em ê herin Rihayê. Heke min tiştên xweşik dîtin ez ê bi we re jî parve bikim. Heke min nedîtin ji xwe ez ê vê vîdeoyê parve nekim. Em li cihekî sekinîn yanî li petrolekê. Petrol cihê ku hûn erebeya xwe tijî dikin, hûn xwarinê didin erebeya xwe yanî hûn benzînê dixin erebeya xwe. Benzîn yanî gaz e, gazolîn û em cihekî sekinîn ji ber ku xwarina me, xwarina erebeya me nemabû. Em me tije kir û em ê niha dîsa berdewam bikin. Me Wêranşar derbas kir. Yanî ji Rihayê re nêzî 100 kîlometre maye û dîsa baranê dest pê kir. Îşela dema ku em gihîştin baran sekinî bê û em bi dilê xwe li gola masiya li derdorê bigerin. Niha kontrola trafîkê heye. Bi xatirê we. Em hatin Rihayê. Navê vir Eyûbiye ye. Otela me li vir e. Gelekî xweş xuya dike hûn dibînin. Kevin e, wek Mêrdîna kevin. Em bibînin. Ji ber ku ez vîdeo digirim, mêrê min henekê xwe bi min dike. Ez çi bikim, her tişt ji bo we, ji bo we. Navê otela me Nomad Inn. Yanî çi ye? Şikefta koçeran. Şikefta koçeran. Erê. Em hatin cihê dîrokî yê Urfê, Urfê. Erê û li vir hevala me em piçekî gerandin ewa hevala me ye ew ê ji mêrê min e. Ev der dêr ne dêr mizgeftek li vir heye tirbe hene cihê ku pêxember Brahîm hatiye dinyayê jî li vir e û gola masiya jî li jêr e û hûn dibêjin ev der hemû pisîk e pis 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 tu kî pisî kawir şêrîn e wel belxê ha çi şêrîn erê hevalên min li hêviya min in Ez ê herim cem wan. Niha em dimeşin ber bi gola Masiya ve. Mîkrofona min tune ye. Ez hêvî dikim dengê min baş were we. Li pêşiya min mêrê min û hevala me li ser karê mêrê min dipeyvin ji ber ku karê min dest mêrê min dest bi karekî nû kir û hevala me jî dipirse dibêje tu yê çi bikî çi nekî û sibê sibê jî em ê werin vir û em ê bikevin nav mizgeftê em ê hin edetên rihayiyan bikin urfeyî urfê û piştî vir bawerim em ê xwarinê bixwin em piçekî birçî bûn û hûn derdorê dibînin. Dan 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 dan. Hewa gelekî xweş e. Ez hêvî dikim kêfa we ji vê vlogê re were. Em ê binerin, em ê berdewam bikin. Ez her tim ji xwendekarê xwe re dibêjim, ez dibêjim ji bo dîtina Bakur, ji bo dîtina bajarên Kurdistanê demsala herî xweş bihar e û careke din min ev tişt bi çavên xwe dît ji ber ku Riha niha gelekî xweş e. O la la! Wow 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 gelekî xweş e. Baş e em hatin vira. Saet 11:30 e û em diçin malê otelê. Em gelekî westiyan, gelekî gelekî. Me hevalekî xwe dît. Gelek xewa min tê. Lê sibê ez ê derdorê şanî we bikim. Em şiyar bûn. Niha saet 10 e, nêzî dehê ye. Em li hêviya mêvana xwe ne, hêviya hevala xwe ne em ê bi hev re taştê bixwin. Û dîmena otela me jî wisa ye, bajêr. Hûn dibînin li ser vî xaneyê hemû kevok in. Û I cannot make it closer. Nikarim nêzîk bikim. Lê gelekî xweş e. Herin bajêr. Nêzî Gola Masiyan dergehek heye yanî cihê ku Pêxember Brahîm hatiye dinyayê. Tu dikarî biçî wir û diaya xwe bikî, xweziya xwe bibêjî. Piştî wir tu diçî Gola Masiyan û divê tu xwarinê bidê masiyan û heke masî xwarina te bixwin Diayên te, xweziyên te wê qewî bibin. Bawerî ev e. Cihê ku Pêxember Brahîm hatiye dinyayê ev der e, ev şikeft e û hûn dikarin herin li wir bigerin û weke min got diaya xwe bibêjin. Ez ê bikevim hundir. Erê ez ketim dergehê min diayên xwe kirin. Diayên min ji bo birayên min bû. Birayekî min heye van rojan piçekî nexweş e. Ew ê îşele baş bibe. Û em ji dergehê derketin. Em ê herin nêzî Gola Masiya. Hûn dibînin çiqas xweş e. Derût! Doh gelek baran barî. Ji ber wê jî hîn kesktir xuya dike. Van çîmenan, van daran têr av vexwariye û tavik e ya rastî. Piçekî sar e hûn dibînin min sê çar qat li xwe kirin ji ber ku piçekî sar e ez naxwazim bijemidim û otêla ku em lê man gelekî xweş bû ez ê ji we re vîdeoyên wê jî bi we re vîdeoyên wê jî parve bikim. Ez hêvî dikim hûn biecibînin wê otelê û heke rêya we ket Urfayê, Rihayê hûn werin li wê otelê bimînin. Cihekî gelekî xweş e. Erê binerin. Em hatin nêzî kelehê, keleha Rihayê jî weke keleha Mêrdînê li sûkê ye, li bajarê Kevnê. Em kelehê û ji kelehê jî bajar gelekî xweşik xuya dike. Ez nizanim li Mêrdînê tu nikarî gelekî nêzî kelehê bibî, qedexe ye. Lê li Rihayê ji ber ku ne gelekî bilind e tu dikarî nêzî kelehê bibî û ew tê restorekirin gelekî xweş e. Û hûn dibînin va heye. Ez hêvî dikim hûn ê dengê min bibihîzin. Hûh! Ez pîr bûm. Dema ku ez van dereceyan hildikişim rastî jî ez diwistim. Li ser serê kelehê yanî li li kelehê em jê re dibêjin goristan yanî cihê ku kesên mirî hatine veşartin em ji wan re dibêjin goristan an jî tirb û niha demsala sosina ye. Sosin cureyekê kulîlke ye wek gul, beybûn, lale û yek cure heye li goristanan çêdibin ew jî ev in. Ev em ji van re dibêjin sosin. Sosin, sosin, sosin. Gelekî xweş in erê. Hinek erê. Hoy oy. Erê rehma Xwedê li van hemûyan miriyan bê em çi bibêjin. Cihê me hemûyan ev dere. Her kes wê bimire mixabin. Erê erê. Min xwest ez sosinan nişanî we bikim. Gelek sosin hene hûn dibînin. Evê he hemû sosin in. Ew kulîlkên xemrî hemû sosin in û sosin bêhna wan gelekî xweş e. Bêhna wan gelekî xweş e. They smell really good. Sosin. Okay. Ev kulîlk ji bîr nekin. These are sosin. Erê, it's not a nice place. I mean, erê, mirov naxwazin gelekî wan cihan bibînin lê min xwest vê kulîlkê şanî we bikim. Me firavîn xwar. Firavîneke pir xweş. Firavîna me kebab bû lê kebaba Rihayê navdar e. Gelekî xweş bû. Heke hûn rojekê werin vir navê wê dikanê Durak Kebab Salonu bû. Durak Kebab Salonu pir xweş bû û niha em ji xwe re li cihê dîrokî digerin. Ev der bajarê kevn e wek cihê pêşî ê. Rûniştinê ê jiyanê ev der bûye. Hûn dibînin bi rastî jî pir kevn e û bawer im ev avahî yên Ermeniyan an jî yên Suryaniyan bûne baş nizanim. Em hîn jî li heman dêrê ne. Ev der baxçeyê wê ye û hûn dibînin gelek xanî hene. Bawer im ev xanî berê dersxane bûn, cihên dersê bûn û niha jî bûne tiştên din nizanim yanî rastî suryanî li vir nemane. Hikûmeta Tirkî ev der hin kirine tiştên din nizanim. Em dîsa hatin otela me. Nizanim we otela me dîtibû nedîtibû cihekî pir xweş e. Qonaxeke kevn du belkî jî sê, sê qonaxên kevn kirine otel û pir xweşik çêkirine bi rastî bêhna dîrokê jê tê. Ez şanî we bikim? Nikarim şanî we bikim. Anyway, hûn dibînin? Na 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 na. Em hatin dawiya gera xwe. Me taştê xwar, zikê xwe têr kir û em niha diçin ber bi erebeya xwe ve û ji wir em ê herin Mêrdîna Rengîn. Me bêriya mala xwe kir. Em du şevan li vir man xweş bû. Riha gelekî xweş e. Min nizanîbû Riha ev qasî xweş e. Hûn jî werin û bigerin.